Têkoşîna me azadî ye, berxwedana me serkeftin e. Jin jiyana azadî, jin jiyana azadî, jin jiyana azadî. Jin vîn û bedewiya jiyanê ye. Jin dijîn û dide jîn û jiyanê bi rê ve dibe. Tekoşîna me azadiya me, berxwedana me serkeftin e. Jin jiyan e, jin hebûn e, jin ked e. Kuştina jinê tunekirina civatê ye. نضالنا حريتنا مقاومتنا نصر. Roja heştê Adarê em li hemû jinê kedkar pîroz dikin. Bi rihê Hevrîn Xelef û Yadê Eqîde û Amara Rênas em ê heştê Adarê pîroz bikin, em ê dagirkeriyê têk bibin.